Ji bernameya Pirsa Me xelata we bi xelekek nû ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Bi vê xeleka xwe ya nû me berê xwe daye bajarê Qamişlo, em ê di nava kolanên wê de bigerin, xelkê wê bibînin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Bi boneya 15 Gulanê ango Cejna Zimanê Kurdî em hatine bajarê Qamişlo. Pirsa me wê girêdayî vê mijarê bê lê piştî danasîna pirtûkê em ê nas bikin ji bo ku wê pirsê em bi xelkên Qamişlo re parve bikin. Gelê Kurd ku xwedî dîrokeke kevnar û şaristaniyeke dewlemend e û di Rojhilata Navîn de gelekî resen ê avakirina civakê ye, bi hunera xwe jî dewlemend e. Lê belê mîna gelek mijaran, muzîka kurdî jî ji aliyê dewletên desthilatdar ve hatiye dizîn û ji rastiya wê dûr xistine û di fêrgeh û zanîngehên xwe de muzîka kurdî mîna ku ya wan e didin diyarkirin. Li ser bingeha vegerandina meqamên muzîka rojhilatî ji reseniya wê an ku kurdî re, xebata pirtûka Hemû Meqam ji aliyê muzîsyen Elî Seîd ve hatiye meşandin. Di vê pirtûkê de hemû meqam û qalibên muzîka rojhilatî ku di koka xwe de arî kurdî ne an ku pêşrew, lorka û sema bi awayekî zanistî û akademîk bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî hatine berhevkirin. An ku ji berhevkirinê zêdetir ev meqam û qalib bi temamî li aslê wan vegerandine. Di nava xebatên muzîka rojhilatî ya akademîk de ev berhema yekem e ku hejmareke ewqasî mezin ji meqaman têne berhevkirin û bi zimanê kurdî têne nivîsîn. Mirov dikare bêje ku di warê muzîkê de ev berhem mîna şoreşekê ye ku xwedî li muzîka kurdî û dewlemendiya wê derdikeve. Amadekarê pirtûkê wiha dinirxîne, Her çiqasî hunermendên kurd ên bi nav û deng di warê muzîkê de xebatên pîroz dane meşandin, lê belê ev cara yekê ye ku berhemeke wiha di nav kurdan û tevaya Rojhilata Navîn de derdikeve. Gelek hunermendên me di roja me ya îro de xwe bi qalibên muzîka rojavayî didin pêş. Ev ji bo min mîna erkeke hunerî û neteweyî ye ku vê rastiyê vegerînim cewherê wê. Ji bo teqezkirina rastiya van meqaman, li ser her meqamekê hunermend Elî Seîd parçe muzîkek bi notan li ser alava ûdê amade kiriye û di pirtûkê de pêşkêş kiriye. Ji xwe navên pileyên muzîkê yên li ser pêlekana muzîkê bi rengê xwe yê kurdî ne bi yê biyanî hatine diyarkirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku amadekarê pirtûkê Elî Seîd, muzîknas û hunermendekî kurd ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê ye. Di xebatên huner û muzîkê de xwedî gelek ked û berheman e. Pirtûk bi sê bergan hatiye weşandin. Berga yekem û duyem hemû meqam li ser alava ûdê hatine rêzkirin. Lê belê berga sêyem jî li ser alava muzîkê ya neteweyî ya kurdan an ku tembûrê hatine amadekirin. Pirtûk di Sibata 2022 yan de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê wê derbarê zimanê kurdî de bê. Wê pirs bi vî rengî bê. Alfabeya kurdî ya bi tîpên latînî ji aliyê kê ve hatiye amadekirin? Pê bihêzirin bê kî ye û em binerin bê xelkê Qamişlo jî wê çi bersiva bidin me û bi hev re niha em ê gera xwe di nava bajarê Qamişlo de dest pê bikin. Pêşî merheba ji te re. Ser serê be. Merheba nîne di nav Kurda de. Tu çawa yî? Dema te xweş bê. Eywa. Tamam. Bilê de na. Navê te bi xêr? Xurşîd Bavê Reşo. Xurşîd Bavê Reşo. Ji xelkê Qamişlo ne? Ji xelkê Qamişlo. Bavê me bi te çêkiriye ava kiriye. Ya bijî ji te re. Bijî ji te û bîre. Bijî ji te û bi dê te re jî. Wey tu sax bê. Dema pirsa me ev e. Elfabeya Kurdî, ebcediya Kurdî. Belê. Ya ku bi tîpên latînî hatiye nivîsandin, ne ya bi tîpên erebî, tîpên latînî. Belê. Ew kê çêkiriye? Ê Bedirxan Misrê bû çêkir. Kî ji wa bû? Mala Bedirxan ya gelek rewşenbîrên Cerîda Kurdistanî jî çêkir, li Misrê çêkir. Kî ji wa ye? Bedirxan xwe bû, navê Bedirxan bû xwe. Bedirxan wî ca kîjan ji wa ye? Erê, erê, erê. Niha em çar nava didin, tamam? Zanê. Em çar nava didin. Çar xeyarata ez didim. Belê walla. Tamam. Ma ew anî ez ez zanim ku li Misrê bû çêkir û tebah kir û cerîda kurdî jî derxist navê kire Kurdistan. Rast e. Tamam. Erê. Ê em bêjin kam werin mesela xwe. Me got alfabeya kurdî. Ji aliyê kîjan ji wa bî be. Ez nava ji te re bêjim. Tamam? A bêje. Tê bineqênê. Erê. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan û Qanatê Kurdo û Reşîdê Kurd. Ême me hev her çar nava din yek ji wan. Mîr Bedirxan. Ê? Wî Mîr Bedirxan tebah kiribû. Mîr Celadet. Erê walla. Wa. Erê walla. Hat bîra te yanî. Hat bîra min. Ewî çêkiriye. Erê wî çêkiriye. Evî din hana. Ewî çêk. Ew jî kevn in bes ewî çêkiriye. Hemû jî xizmet kiriye di Erê warê bes ziman de. ne bi ecêba wî. Erê. Ewî Em nas dane xinas. Elfabe çêkiriye. Em dane naskirin dinyayê de wî çaxî de. Ebcedî çêkiriye û em îro serî Û zanî û bi zimanê îngilîzî û fransîzî zanîbû. Erê rast e. Erê. Tamam baş e bersiva te rast e. Erê Ez ê xelatekê jî bidim te. Zor basiya te dikim. Wey tu sax bê. Bes Sax bê. Bes resmekî min ê ka pêş. Em ê em ê bigirin. Na resmekî me bigire ez qebûl nakim. Tamam baş e. Ser serê Baş me. xwe me dibînin, kamîra me dibînê. Ez zor basiya we dikim vê elama kurdî bi zimanê me. Wey tu sax bê. Ji ber şeref a. Sax bê te hebê. Xwedê we bihefizî. Û cejna zimanê kurdî li te pîroz bê. Pêşiya me yê çend roj e. Wey tu sax bê. Te hebê. Min di xweşiyê de. Wey tu sax bê. Merhaba ji te. Çawa yî tu baş î? Ka were vê derê ka were ka were. Ez pirsekê ji te bikim. Kerem kir. Çawa yî tu baş î? Sağ bê. Em navê te bi xêr. Mazlûm. Mazlûm. Mazlûm em ê pirsekê ji te bikim. Kerem kir. Zanî bizê xelatekê bidim te. Sağ bê. Erê. Hazir î jê re? Hazir. Pirsa te xurt î yan na? Wallahî. Ê tu şansê xwe ne? Em û şansê xwe. Ha, tu li vir kar dikî yan tu hatî? Na. Ez hatime vê derê. Ne li vir kar nakim. Û em jî hatin vê derê. Ser çawa. Erê. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Kerem kir. Alfabeya kurdî yanî ebcediya kurdî. Tamam? Erê. Ya bi tîpên latînî, bi herfên latînî ji aliyê kê ve hatiye çêkirin? Ez xeyarata şer bêjim. Bêjin. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan, Qanatê Kurdo û Reşîdê Kurd. Reşîdê Kurd? Nizam. Divê Reşîdê Kurd? Reşîdê Kurd. Ê, me got alfabeya kurdî yanî bi tîpên latînî. Te dît kurdî niha hem bi erebî tê nivîsand û hem bi latînî tê nivîsand. Ne? Rast, rast. Erê. Ewa tîpên latînî ji aliyê kê ve hatiye çêkirin? Kî ji wa çêkir? Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan, Qenatê Kurdo yan jî Reşîdê Kurd? Celadet Bedirxan. Ê? Te guhart? Ma guhart. Ê? Te got çi? Ji Reşîdê Kurd hatî? Na Reşîdê Kurd. Ê? Ser ya xwe nabigir. Wa. Çima? Reşîdê Kurd. Rast be zê xelatê bidim. Te şaş be ji xwe xelefata Reşîdê Kurd. Reşîdê Kurd tu naguhar. Na. Xelas dev Celadet Bedir re. Reşîdê Kurd. Reşîdê Kurd. Sedî sed. Sed. Û şaş bê. Şaş bê. Şaş bê adî. Adî. Tamam. Bersiva ra Celadet Bedirxan e. Celadet. Ma te hatî Celadet Bedirxan jî te te guhar. Nizabtî. Nizabtî. Tamam baş e. Distê te sax bin. Saet xweş. Bên xweşî serê. Kalo merheba ji te re. Çawa yî? Baş î? Qewet be ji te re. Cihê te xweş e wela cem te re bim. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Ev tu li benda hineka yî li vê derê? Wela em benda hevok jê me. Em basa a camêra. A ê tamam em ê jî du deqa ji wextê te bibin. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Duwa bikim. Di do ya destpêkê navê te bi xêr. Navê min Mihemed. Û ya di duwa ez ê ji te re bêjim. Tamam. Alfabeya kurdî, ebcediya kurdî ya bi tîpên latînî ji aliyê kê ve hatiye çêkirin? Ez vê nizanim. Ez vê nizanim dewletek me bi aliyê kê hatiye kirin. Ez ê navê çara ji te re bêjim û tê ya rastî hilbijêrî. Wallah ez ya rastî bêjim. Tamam. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan, Qenatê Kurdo û Reşîdê Kurd kîjan ji va ye? Yekî ji vana ebcediya kurdî ya bi tîpên latînî, bi herfên latînî çêkiriye. Ewil ya eya dua te weşî ew Me got destpêkê Mîr Celadet Bedirxan. Ew bi dewet ewla ez wî ez bêjim ew. Te dibê ew? Erê wela ez wilo. Wa. Seber yan ha bi navî wilo bihîstiye wilo? A bi navî wilo bihîstiye bi qencî. Bedirxan a. Ev hersekî dî jî qencî bela bî. Tev qencin. Camêra Ama yekî ji wana Ethabê hinek hinek wilo bêtir hene. Erê. Û bêtir bêjin belkî ew bêtir teabiyê ji vayê Ev jî teabî ne bes ev ev ji va kevintir bû. Erê. Ha. Û ez wilo hesab hesab qenaeta min wilo yanî ha. Gorî me ji te pirsî. Kerem ka. Bersiva te tu dibêjê Mîr Celadet Bedirxan. Xwedê ez dibêjim hesab wilo warîdatê ku hatine kirin ez dibêjim wilo dibêjin me ez Tamam bersiva te rast be ez pê nerûniştim ha. Ez pê nerûniştim ha. Wilo hesab camêrê wek te behs kirin. Tarîxê eva jî kê camêrê bes eva ya wekî kevin a. Ez dibêjim. Tu dibê ew. Ez wilo dibêjim. Tu naguherî. Qenaeta min wilo ya. Tamam bersiva te ya rast e. Ha bersiva te rast e. Mîr Celadet Bedirxan wî alfabeya Kurdî ya bi latînî daniye. Ez ê xelat ke bidim te berî. Tamam. Tamam. Em ê vê bidin te. Pîroz bê li te. Saeta te xweş te şukran dikim. Sağ be xatirê te. Ew merheba ji we re. Qewet bê. Çawa ne baş e? Na ana pirseke. Ka tê jî were bikeve nav de. Tamam. Ka were em pêşî we nas bikin. Navê te bi xêr? Navê me Emîr e. Navê te Emîr e. Navê te? Menhel. Menhel. Yek Emîr yek Menhel. Em birê hev in. Ha hûn birê hev in her du. Ê tamam. Tu nikarim me. Tu nikarim me. Walla ez ê pirsekê ji we bikim. We rast got we karîbû bi. Û we şaş kir min karîbû bi we. Tamam? De baş e. Ez pirsa xwe bêjim ji we re. Bêje. Tamam. Pirsa me elfabeya kurdî, ebcediya kurdî. Tamam? Ya ku bi tîpên latînî hatiye çêkirin. Tê di kurdî niha hem bi erebî tê nivîsandin û hem bi latînî tê nivîsandin. Tamam. Ya bi latînî kî çêkiriye? Te bîstiye? Walla zehmetî ya. Tê. Ya mihelmîne la zehmetî. Mihelmîne. Tamam. Şikî wilo hezûrakin. Tamam ez ê ez ê çara bêjim hûn ê bineqînin tamam. Ez ê çar nava bêjim hûn ê bineqînin hûn û şansê xwe. Tamam. Ya yekê Mîr Celadet Bedirxan. Ya diduwa Miqdad Mithet Bedirxan. Ya sisiya Qanatê Kurdo. Ya çara Reşîdê Kurd. Min çar gotin. Pê fikir heta ez werim cem te. Ê ewil ê ewil. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Mithet Bedirxan, Reşîdê Kurd û Qanatê Kurdo. Reşîdê Kurd. Tu dibê Reşîdê Kurd. Ka ez werim cem birayê te. Qanatê Kurd. Qanatê Kurdo. Ez ji te re vegerînim. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Mithet Bedirxan, Qenatê Kurdo û Reşîdê Kurd. Ê duwa. Miqdad. Miqdad. Miqdad Mithet Bedirxan. Temam. Tê. Ê ewil. Ê ewil Celadet Bedirxan. Yekî got Miqdad, yekî got Celadet. Her du jî yê mala Bedirxaniyan e. Ne? Erê, û dibê çi? Tu hatî Celadet. Û tê Miqdad. Ser Miqdad dimînê. Û tê? Tu mayî serê? Ez mam. Naguherê. Na. Ê te? Naguherê. Bersiva kî ji we rast bê? Ez ê xelatekê bidimê tamam. Ji xwe wa her du şaş bê ji xwe min karî bû. Tamam. Xelas min bersivê xwe naguherin. Naguheriya xwe. Tu jî ya xwe naguherê. Na na. Tamam bersiva wî ya rast e. Mîr Celadet Bedirxan bersiva rastî ye. Bû yek bi yek bû yek bi yekê. Tamam baş ez ê xelatekê bidim beriya ku ez herim. Tamam baş e. Wey sabê saeta we jî xweş û qewet be ji we re karê ku hûn dikin karê we pîroz e. Hûn her hebin xatirê we bîn di xweşiyê de. Ew merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Çi halê we ye? Hûn baş in? Qewet be ji we re. Sabê ka ez pirsekê ji kê ji we bikim? Ê kî ji we jî hatiye? Ê? Tu ne jî hatî. Ka zê werim cem te. Tu dikarî alîkariya wî bikî. Temam navê te bi xêr. Ehmed Şindî. Ehmed Şindî. Fekê Qamişlo ne? Ey temam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bêje. Temam. Pirsa me elfabeya kurdî, ebcediya kurdî ya ku bi tîpên latînî hatiye nivîsandin. Temam. Kê çêkiriye? Ebcediya kurdî kî çêkiriye? Temam. Ez ê çar bersiva ji te bêjim yek ya rast e. Temam. Mîr Celadet Bedirxan. Miqdad Mithet Bedirxan, Reşîdê Kurd û Qanatê Kurdo. Yek ji vana ebcediya kurdî çêkiriye. Ev tîpê latînî. Te dît hem bi erebî hem bi erebî tê nivîsandin û hem bi latînî tê nivîsandin. Temam. Ew Reşîdê çi? Ya bi tîpên latînî kî çêkiriye. Erê. Tamam. Ka we vegerê bi xwe re? Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan, Reşîdê Kurd û Qenatê Kurdo. Ew ê dû axe yo nevî çi bû? Miqdad Midhet Bedirxan. Te dibê ew. Ez dibê ew. Li gorî te bihîstiye wilo. Erê. Te dibê ew. Goşaş bê. Goşaş bê. Rast be zî xelatê bidim. Şaş bê. Mişkile nîne. Mişkile nîne. Eciz nabe. Na. Ji me naxeyde. Na ya. Na ya. Ê ka tu dibê çê tê alîkariyayê bikî? Tu alîkariya wî bike pirs jê re ye. Em ê ji bo te alîkariyayê bikî. Ewî gotiye Miqdad Midhet Bedirxan. Ê ez nizanim heta ji te dibêjim walla. Walla. Tamam tu xwe bidarîne. Zanî ba ne min ji te gotiba. Ê tamam tu xwe bidarîne xwe. Erê. Ê te got çê? Miqdad Midhet Bedirxan yan tê biguherê? Ew nagê xwe ya me serê ser. Ew na. Tu naguherê. 100%. Bersiva rast ew jî ji mala Bedirxan ye bes Mîr Celadet Bedirxan e. Ya yekê ye. Eywe. Erê ew jî ji mala Bedirxan ye ema Mîr Celadet Bedirxan wî çêkiriye. Tam baş e dîsa bi dîtina te kêfxweş bûn. Bên xweşiyê de saeta we xweş xatirê we. Serçe xatirê we. Ka merheba, ka werin du deqa ji wextê we bim. Ka çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Ka ez du deqa ji wextê te zê bim. Berê te li malê ye. Erê ya. Erê. Çi karê xwe tî? Erê. Tamam. Pê zanî. Erê. Navê te bi xêr? Gulîstan. Navê te zanî be. Gulîstan Yusuf. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî be ez ê xenatekê bidim te. Çê dibê? Tamam. Goz nizanibim. Gotin zanî ez ê alîkariya te bikim. Yalla. Tamam. Pirsa me. Elfabeya Kurdî yanî ebcediya Kurdî ya bi tîpê latînî bi herfê latînî hatine nivîsandin. Eva gunha em dinivîsînin. Ev ji aliyê kê ve hatiye çêkirin? Ne ji aliyê me ve tê çêkirin a? Erê bes ê ku destpêkê danî kî bû? Ê bi xwe tê swên ser. Tamam ez ê nava ji te bêjim. Tamam. Erê. Tamam. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan, Qenatê Kurdo û Reşîdê Kurd. Ê ewelî. Ê ewelî? A. Mîr Celadet Bedirxan. Erê. Tu jê bawer î? Ewa dibê ez dibê ewa. Erê ewa. Malbatê te tu dibê ewa. A ewa. Erê ewa. Rast be zê xelatê bidim te şaş be. Ya rast bê ne rast ber xelata min ji wer bê. Ya wey tu sax bê te. Nala bersiva te ya rastî ye wellahî. Sax bê Rebbî. Wa te rast got. Beriya ku min alîkariya te bikim te got. Xwedê emrê we dirêj bike Rebbî. Xwedê we biwefqênê Rebbî. Wey tu sax bê te her hebê. Saet xweş bê. Spasiya we dikin em jî. Wey te her hebê. Saeta we gelekî xweş. Xatirê te. Ez ê werim. Ê? Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Çi halê we ye? Civata we xweş e wele. Çawa ne baş in? Halê we çi ye? Kî ji we jê hatî ez pirsê jê bikim? Ê? Tu jê hatî? Ka ez bêm vî alî, ka ez cem te rûnim. Em ê xwe berdin vê derê, cem te. Ê merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Navê te bi xêr? Navê min Xelîl e. Navê te Xelîl. Tu li vê derê tu wilo rûniştî û çaya te. Betaliyê bi Xwedê. Çaya me jî tehl e bê şekir e exî. Şekir tê de nîne şekir biha ye. Xweştir e ya tehl xweştir e. Erê xweştir e. Hûn şêrîn ya sîdî. Wey tu sax bî. Şêraniya we xweş dibê ser çawa. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ser çawa. Bernameyê pirsa me xelata we. Em tê pirsa dikin ku zanî wê xelata didin we. Ser çawa. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Zanî bizê xelatkê bidin te. Ser çawa. Tu nizanî tê qedehek çayê bidin. Ser çawa ya çêdan kîn me de bê şekir. Wey tu sax bî. Hevalê te jî dikarin alîkariya te bikin ha. Ne mişkile ya. Bixwazin hûn ji te bêbin. A. Wextê hûn zanîbin hûn ê alîkariya wî bikin. Ê? Na na eşkere jê bêjin. Tamam. Pirsa xwe ji we re bêjim. Elfabeya kurdî, ebcediya kurdî ya ku bi tîpê latînî hatiye nivîsandin. Yanî kurdiya ku bi tîpê latînî tê nivîsandin. A. Ew ji aliyê kê ve hatiye çêkirin? Ez ê çar nava bêjim. Bêje. Û bineqê. Tamam. Ew ji dikarin alîkariya te bikin. Ne mişkile ez basî xwe me. Ez basî xwe me. Wa. Allah ji xwe bawer e. Ê ka em binerin. Ez nava ji te re bêjim? Navê ya bêje a. A ez nava ji te re bêjim û tê bineqênê. Tamam. Ne mişkile. Ya yekê Mîr Celadet Bedirxan. Dido, Miqdad Midhet Bedirxan. Sisê, Reşîdê Kurd. Ewelê ewel te got. Am olu. Belkî yê çara bê min yê çara negot kişte. Müteakkedim. Ez vê sualê müteakkedim. Wa. Beriyan heta bihîstiye yanî. Ez müteakkedim malumatê min serê hene nû. Wa. Zarokê te hene diçine medresê? Ah diçin. Ji ber wê ji te re gotine. Na nego ez malumatê min serê hene. Wekî dî te bihîstiye. Malumatê min am şekil am qewî nû malumatê. Mîr Celadet Bedirxan e? Ewa. Wa. Sedî sed müteakkedim. Got şaş bê. Şaş min ez ê çêdanê çayê dime. Wa. Ha kilo şeker. Belkî çikî jê bêtir Bes bê şeker e. Ser çavan hûn çi dixwazin? Wey tu sax bê te her hebê. Na tu zane bersivata rast bê ez ê xelatê bidim te. Ne muşkile em qebûl e. Bersivata şaş bê ji xwe. Çi dixwazî em jî caiz in. Erê. Tamam xelas Mîr Celadet Bedirxan. Ne miqdad me. Na ez müteakkedim. Wa. Ha miyê bil miyê. Na ez müteakkedim. Jê bawer im. Erê. Hûn dibê çi? Hûn jî tevlî dibin? Hê? Hûn nizanin. Bira seriya xwe bê. Tu li gorî xwe te herê. Tamam. Ji ber siba xwe bawer e wey. Erê ber siba te rast e. Mîr Celadet Bedirxan e rast e. Ez ê xelatkê bidim te beriya ku ez herim. Çi dibê? Tamam baş e. Ez xelatekê bidim te. Tamam. Xelata ji me jî ev e. Pîroz bê. Di seta sax be. Mîn xweşiyê de. Xatirê we. Jî mîn xweşiyê de û Wey sax bê. Tewfîq inşallah. Tera bê. Mîn xweşiyê de. Xatirê we. Ka were. Çawa yî? Baş î? Baş î. Ez pirsekê ji te bikim. Tamam. Navê te bi xêr pêşî? Rogeş. Rogeş. Navê te xweş e walla. Tu ji ku derê tê? Ji dibistanê tê? E. Refa çendayî? A pênca. A pênca. Tu jê hatî tê jê hatî? Belê. Wa niha ez pirsekê ji te bikim tê zanîbî. Tamam. Xwendin û nivîsa te kurdî xurt e? E baş e. Baş e. E. Çima ne xurt e yanî tu dibê baş e. Bera xurt bê. Tamam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Tamam. Tamam. Elfabeya kurdî. Tamam. Ebcediya kurdî. Tamam. Ya latînî. Tamam. Kê nivîs, kê çêkiriye? Ez nava ji te re bêjim? Tamam. Bigî bê bîra te. Tamam. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Medhet Bedirxan, Reşîdê Kurd û Qenatê Kurdo. Kîjan ji va ye? Reşîdê Kurd. Wa. Wirde wirde pê fikir. Mîr Celadet Bedirxan, ez e vegerînim. Mîr Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan, Reşîdê Kurd û Qenatê Kurdo. Te got çi? Reşîdê Kurd. Wa. Tu vayî ser wî? Ê, vekî şaş bê. Ez alîkariya te bikim. Vekî şaş bê ew. Firset ter heye ku tu biguherî. Temam. Me got, Celadet Bedirxan, Miqdad Midhet Bedirxan, Reşîdê Kurd û Qanatê Kurdo. Çar in. Me firset da te ku tu biguherî. Ê? Wirde wirde. Mteekid. Wa. 100% tu ser wê bimînî. Got şaş bê. Şaş be çû ne? Ha tamam. Xelas tê ser wê bimînê. Tamam. Bersiva rastî Mîr Celadet Bedirxan e. Ya yekê ye. Bersiva rast ew e. Te şaş kir. Erê menê xelatek da ba te bes wa te ser nexist. Tamam baş e. Spas. Dizê te sax be. Spas xweş. Sax be. Belê bînerên hêja, li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Qamişlo de bi dawî dikin. Di dawiya gera xwe de em hatin dibistanek ji dibistanên zimanê kurdî ku zarokên kurdan li vê derê zimanê xwe bi serbestî dixwînin. Encama kedeke mezin a xebatên zimanî ku bi salan e tê meşandin, îro li vê derê, di vê dibistanê de, di nava va zarokan de xuya dibe. Lewra jî bi boneya cejna zimanê kurdî me berê xwe da nav van zarokan yên ku bi zimanê kurdî bi serbestî dixwînin ku xewna hezarên salan bû ku zarok an jî civak wiha bi serbestî bi zimanê xwe perwerdeyê bibîne. Li vê derê jî bi wê kêfxweşiyê em hatine cejna zimanê kurdî li vir pîroz bikin. Li vê derê jî em xatirê xwe ji we dixwazin û cejna zimanê kurdî li we temaşevanan û li hemî azadîxwazan em pîroz dikin. Her wiha zarokên ku li vê derê amade ne jî ew jî cejna zimanê kurdî hem li xwe û hem. li we pîroz dikin. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin.